Dersa peşin. Gotuna peşiyan. Nave gün, namusa günde. Diyalog yek. Zeyno. Tu kiyi? Lezgin. Ez lezginim. Tu kiyi? Ez Zeyno me. Ev kiye? Navevi çiye? Ev mamoste yemine. Navevi zanaye. Ev kiye? Ev hevala uye. Navevi dilane. Ev çiye? Ev kitaba mine. Tu xwendekarî? Erî, ez xwendekarim. Dersdarê te kiye? Dersdara min Leyla ye. Tu jî xwendekarî? Nexêr, ez dersdarim. Ez mamosta me. Bengîn kiye? Bengîn hevalê min e. Tu dersdara minî? Nexêr, ez dersdara bengînim. Ez mamosteya wî me. Ev çiye? Ev destê te ye. Lê ev çiye? Ev jî tiliya destê te ye. Ev kiye? Ew hevala min e. Navê wî Eyşan e. Eyşan kiye? Eyşan mamosteya min e. Ew çiye? Ew kitêba hevalê min e. Navê wî Bengîn e. Lê ev çiye? Ew? Ew gayê wî ye. Ev çiye? Ev kirase. Kirasê te ye? Erê, kirasê min e. Ev eniya min e? Nexêr, ew tiliya te ye. Ev eniya te ye. Ferhengok. Çi? Ders. Dersdar. Dest. E. Eni. Erê. Ev. Ew. Ez. Ga. Gotina peşiyan. Gund. Heval. Hun. Im. In. İ. Ji. Kiras. Kitap. Ki. Le. Mal. Mamosta. Me. Min. Me. Namus. Nav. Nexir. Nir. Beci. Beci. Ser. Te. Tili. Tö. We. We. Xwendekar. Ye. Yi. Ezim. Ez lezginim. Ez dilanim. Ez benginim. Ez ayşanim. Em. Me. Ez simkome. Ez zaname. Ez xajeme. Ez leylame. Ez kime? Ez lezginim. Ez simkome. Tu. İ. Tu bengini. Tu dilani. İ. Yi. Tu kiyi. Tu simkoyi. Tu xajeyi. Ew. E. Ew ferhade. Ew şirine. E. Ye. Ew kiye? Ew canoye? Ew zeynoye? Ez. Em. Me. Tu. İ. Yi. Ew. E. Ye. Ev çiye? Ew çiye? Ev. Ew. Tu kiyi? Navê te çiye? Ez. Min. Navê min Dara ye. Tu. Te. Navê te çiye? Navê te Bengîn e. Navê te Memo ye. Ew. Wî. Navê wî çiye? Navê wî Memo ye. Ew. Wê.
Navê ve çiye? Navê ve zine. Min, te, vi, ve. Nav, navê min. Dest, deste te. Kiras, kirase vi. Ga, gaye ve. Mal, mala min. Kitap, kitaba te. Tili, peçi. Tiliya vi, peçiya vi. Eni, eniya ve. Heval, heval. Heval emin, heval amin. Xwendekar, xwendekar ette. Xwendekar atte. Derstar, mamusta. Derstar emin, derstar amin. Mamusta ette, mamusta atte. Ez kime? Ez derstarim. Ez mamustame. Ez derstar etteme. Ez mamusta etteme. Tu ki? Xwendekar. Memo, tu xwendekar emini. Zeyno, tu xwendekar amini.